Nivîskarê Kurd Dildar Bedirxan erk û binpêkirinên PYD û çekdarên bi ser ve ji destpêka şoreşa Sûriyê ta niha li dijî gelê Kurd û xizmeta rejîma Esed de di hejmareke xal de belav kiriye, ew xal jî ev in. Nehiştina dijberên Esed li deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Girtina dijberên rejîma Esed yên Kurd û binçavkirina kesayetiyên ku metirsî li ser wan dirust dike. Koçberkirina bêhtir ji nîvê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê û guhertina demografiya Kurdistana Sûriyê. Jinavbirina perwerdeyê û belavkirina nezaniyê û ferzkirina îdeolojî û felsefeya bi ser wan ve li deverên Kurdî. Dijberkirin û qedexekirina tevaya partiyên siyasî yên Kurdî li Kurdistana Sûriyê û girtina ofîsên wan. Têkbirina doza Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Bi karanîna Kurdên Sûriyê wekû kaxezeke fişarê ta radeyê ku Kurdên Kurdistana Sûriyê bûne dijberê Tirkiyeyê yekê û dûrkirina wan ji dijberê wan yê yekê ku ew jî Beşar el Esed e. Karkirin li gel rejîma Esed û Îranê û pêkanîna ecendeyên her du rejîmên navborî li Kurdistana Sûriyê bi şêweyekî eşkere. Rêxweşkirin ji rejîma Esed re li deverên Kurdî ta ku rejîm bibe bijardeya herî baş ji Kurdan re. Kurdên Sûriyê kirin kêmîne li deverên Kurdistanê li Sûriyê, di hevdemî ku tevaya binemaya Kurdî li Kurdistana Sûriyê têk birin. Bi çekkirina zarokan û bikaranîna jinê ji bo bicîkirina ecendeyên xwe û dirustkirina dijberiyê di navbera jinê û hevjînê wê bi behaneya ku ew jinê rizgar dikin. 26 hezar ciwanên Kurd kirin qurbaniya şerên xwe yên bêwate di berjewendiya rejîma Esed de. Bazirganî bi ciwanên Kurd bi karanîna wan wekû çekdar di şerê dûr ji berjewendiya Kurdî de. Diziya tevaya alîkariyên mirovî yên ku dihatin pêşkêşkirin û firotina wan alîkariyan di hevdemî diziya tevaya dahatên deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Bajarê Kobanê wêran kirin û beşek jê kirin mozexane û pereyên ku ji bo dubare avakirina Kobanê hemî dizîn. Mayîn li Efrîn û gundawarên wê çandin ta ku tu kes nikaribe vegere Efrînê. Bazirganî bi êş û azarê derbederên Efrînê. Bilindkirina tevaya aleyan li Sûriye û qedexekirina aleya Kurdistanê. Qedexekirina ragihandina azad li Kurdistana Sûriyê. Karkirin li gel tevaya milîsên çekdar û qedexekirina leşkerê roj. Êrîşkirin li ser Serokatiya Herêma Kurdistanê û destwerdan di ewlehiya navxwe ya Herêma Kurdistanê de. Rijandina xwîna bêhtir ji 1300 ciwanên Kurd di şerê kontrolkirina Minbicê de û radestkirina wê ji bo rejîma Esed. Bilindkirina wêneyên Abdullah Ocalan û serkirdeyên pkk yên ku navê wan di lîsteya terorê de ne, da ku welatên wekû Tirkiye dijberiya xwe li ser Kurdan gurtir bike. Duristkirina nakokiyan di navbera Kurd û Ereban de, da ku dijminatiya hev bikin wekû xizmet ji rejîma Esed û Îranê re.